Metirsiyên Riya Şûyê Amy Lowell Nivîsî Lee Tai Po Heywax heywax Metirsî aseyî lêlê bobelatê Riya Şûyê metirsîdar û dijwar e bi qasî rêka ku diçe ezmanên kesk. Ji heyna ku San Sung û Yu Fu fermanrewayên welêt bûn û vir ve, tu kesî xwe nedaye ber mehabeteke girantir ji vê. 48,000 sal e tu kesî xwe lê nexistiye û derbaz nebûye di tixûbê Çînê re. Berev rojava di ser Çiyayê Spî yê Gewre re şivîleyeke balindeyan hebûye ku tê re yekî dikaribû biqulibe û derbasî lûtka Omeyê be. Lê axa çiyê tep bûye. Wisa konê şêrgeleyan daniye ew şerpeze kirine wekî ew birine hîlakê. Piştî hingê lewma wan pêlekanên ezmanî çêkirine û zang û zinarên çep û kaş gihandine şiverên hilavistî. Li jorê serçimkên li firra bala yên çiyayên bilind zeft dikin şeş ejdiyaqên rojî. Li jêrê li şaxoran com û celalên ku dikişin ji nişkê ve tevî gej gerînekan dibin û girovkan li şîpê dixin. Qazên zer rên ku difirin berev lûtkeyan nikarin di ser wan re derbas bibin. Meymûnên şebek pêde pêde hilgêr dibin, bi bêmeferî pêde pêde xwe hildikişînin lê xwe ragiriya wan jî beredayî diçe. Rê çawa pêda pêda dibe gopelan di nava derbenda heriya kesk re. Bi neh fitinekan ta bi sed gavan dilefe di dora rizdeyên milên çiyayan re. Ku ez xwe li birca nêçîrvanan digirim, ji stêrka kaniyê derbas dibim, li jorê dinêrim û helk helk bi ber min dikeve. Destê min hişke hişk li ser dilê min, dûr û dirêj rûdinêm û dinalim. Ez ji xwedanê rojê dipirsim, heta kingê ev ewarebûna berev rojava dê bidome, kingê em ê vegerin. Em rê tê re nabînin hilkişin bi riya kambax a li ber û berê keviyên kendalan ve. Di nava darên qedîm de mirov bes balindeyên reş, dilbikul û dirinde dibîne. Balindeyên nêr, li pey wan mêyên wan, bi wir de û bi vê de hey difirin di nava daristanê re. Carnan li mirov tesele dibe xwendina bilbilekê li ber tavehîva melûla çiyayê xalî. Riya şûyê metirsîdar û dijwar bi qasî rêka ku diçe ezmanên kesk. Rûçkên spî sorên wan ên ku çîroka wê dibihîzin spî çolkî dibin. Bi qasî gazekê dûrayî nîne di navbera serên çiyayan û sêla esmanî de. Darekajên hişk bûyî û ji kokê ve rabûyî çemiyane li ser zang û zinarên çepokaş ên kêre de. Sûlavên ku digurgurin û şilî û şepeliyên ku digurmin tînin hev û ditepeser dikin di nava hêwirzê û geremolê de. Dadiweşine çeperên stûnkî. Bi guveguv dizvirin di dora 10,000 zinaran ve. Pêra jî di şaxoran re dimzimzimin mîna gurra gurra hewran. Ev e. Bi vî tehriye yê ku dibêjinê çiyayên şûrê diban. Heywax, heywax. Rêyeke çi qasî bêdawî ye ku mirov xwe lê qerase bike. Çawa qewimî xwe wî tê daye. Rêya sekûsekû ya şûrê duban diçeve di navbera lûtkeyên qîş û qelaç û şewqdar da mêrekî bi tena serê xwe dikaribû wê derê zeft bike li hemberî hezar mêrî û wan biçine û raxe erdê mînanî gihê. Hege abirê derbendê şik bibire wekî ewên ku hatine neyarên meriv û lêzimên wî ne. Wî dikaribû dadaya wan fenanî gurekî birçî yê dirinde. Çaxa berbangê yek ji ber pilingên çavsor baz dide. Êvarê. Yek baz dide ji ber marên dirêj yên ku qîlên xwe seqat didin û tînin xwînê dimişin. Kirkirkên fila li ser serê peyan diqelînin. Her çend xweşiyên bajarê bi nefs û nimûş her wekî salixdayî ne, çi tişt nagre dewsa wê şadiya ku mirov bi piyekî leztir vegere welêt. Riya şûyê metirsîdar û dijwar e, bi qasî rêka ku diçe ezmanên kesk. Ez berê xwe didime rojava, pê re jî ku dûr û dirêj zûr dinihêrim. Heywax, heywax, axînê dikişînim.